dixwazim nerîna Doktor Ebdulbaqî Kolo siyasetmedar jî bizanibin di vê derbarê de. Doktor dixwazim nerîna te derbarê helwêsta Amerîka bi taybetî piştî ku operasyona esmanî ya Tirkî li ser Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê dest pê kir ji xwe ev e 12 roj in hîn jî di êrîşên xwe de berdewam e. Ji xwe di destpêkê de Amerîka digot bê hemahengî li gel Amerîka em bêjin Nabe tu operasyonek ji aliyê Tirkiye ve were encamdan ji ber ku wê bandorê li şerê wan yan jî karê wan di şerê DAIŞ'a terorîst de bike wê em bêjin bandorek nerînî li ser karê wan hebe. Îro Pentagon hoşdarî da Tirkiyê li ser got ku divê li biryara encamdana operasyona xwe ya bejayî vegere. Çawa ev hoşdariya Amerîka ji Tirkiyê re tê xwendin em karin bêjin yan tê wê wateyê ku nerazî em bêjin Amerîka nerazî ye li ser encamdana operasyona bejayî yan jî glopa kesk nedayî Tirkiyê? Gelek spas bo yanê te jî dike. Teban berî hemî tiştî ew mesela helwêsta Amerîka wek da xuyakirin û vê terê Pentagon nerêna xwe guhertiye. Mesela yanê em Kurd mixabin yanî. Me bi rêz û îhtiram bo te û mêvanê te û hemû temaşevanê we hene. Xuya ye em Kurd di heta niha ev lîstikê navdewletî û lîstikê herêmî û lîstikê hindur de çê dibin heta niha em tê negihiştin. Yek jê meselen Emrîka wextê behsa Emrîka dike ewelen Tirkî nikarê yek postî derbasî xaka Kurdistana Rojava bê yan Başûrê Kurdistanê heger Tirkiye li henka kes nebe heger Emrîka li henka kes nebe. Ev tiştekî gelek zelal e û ji kesê ku elfeba siyasetê tê gihiştine vê meselê dizane. Yanî em hemû lêstik in zanê bes ê me em kurd mixabin heta roja îro ew lêstikare wek gotî em tê negihiştine yanî mixabin ye. Lê îro zanê tevl û siyaseta pkk û baskê wê rayî ê rêxistinê wê rayî siyasî û leşkerî ê ku çêkirin di Rojavayê Kurdistanê de ez wek siyasetmedarê kurd ji van qetiştê wan nerazî me siyasetek gelkî xwe here Nakeve bin xizmeta berjewendiyê netewa kurdî yan ez bêjim wela pkk yan baskê wê na projeyekî wayê netewî heye. Tiştekî wayê netewî hiç nîn. Yanî piştî girtina Abdullah Ocalan sala 90 niha de heta roja îro siyaseta wan hatiye guhertin. Yanî hûn dizanin di karê rêxistinî de ê siyasî de wextê serokê partîkê tê girtin Di vê zindanê de ev di irfê dinyayê hemikî de ye, ew kesê serokê wê partiyê tê cemdandin, yanî ew tiştê ji destî beriya li hemû tê restandin. Abdullah Ocalan hatî girtin di hepsê de ye, zindanê de ye, îro jî kî her wek serokê pkk ye, ew jî kî însan e, yanî ez nabêjim wela Abdullah Ocalan hesin e û kevir e, ew jî kî di bin dextek nefsî de ye, di bin dextek leşkerî de ye. Ve qeçkê ereştê ku biryarê pkk û siyaseta wê de û armancê ku ji bona wê reşê çek û şer kir li Bakurê Kurdistanê hemî hatiye guhertin. Yanî gerek îro siyasetmedarê me îro ku ê ku ê ku Kurdistana Rojava bi rê ve dibin ew rêveberiya xweser bi navê Qesed û îlaxirî vê meseleyê tê bigihin. Amerîka ji çend sala dixwaze ji Qesedê û ji PYD'ê bes daxuyaniyekê derbixin ino em ti eleqetê me pkk re nîne. Heta rojê îro derxistin. Ya dî herî muhimtir û girîngtir ji vê ne. Yanî gerek em tê bêgin Amerîka bi sedê caran gotiye. Berpirsiyarê we yê leşkerî û ê siyasî dibêjin bê danûstandinên me bi qesê dê re, PYD'ê re, pkk re çi derû lê dikin tektîkî ne ji bona şerê DAIŞ e. Bira ê me ez Kurdê Rojava ez xwediyê qediyek kurdî me ez xwediyê doza yanî ez îro doza miletekî dikim. Miletekî bindest û perîşan û ji û ji hemû tiştê xwe mehrûmkirî ye. Ev 50 60 sal tevgera kurdî çêbûye hatiye damezrandin di Sûriye de Rojavayê Kurdistanê de armancê me em dixwazin tiştekî bo xwe qazanc bikin. Baş yanî mebesta te mebesta te birêz Doktor Ebdulbaqî Yanî pkk û baskên bi ser ve li Rojavayê Kurdistanê rojane bahaneyan dirûst dikin Tirkiye da ku êrîşî navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bikin. Te got bê wergirtina glopa kesk ji Amerîka. Qet Tirkiye nikare operasyona xwe encam bide li Rojavayê Kurdistan. Baş, em me behsa helwêsta Amerîka kir û te got Amerîka û aliyên navdewletî bi tenê li dûv berjewendiyê xwe digerin. Bên ser helwêsta Rûsya, ji xwe Rûsya jî dema ku êrîş dest pê kir wê jî got ku eger êrîş were encamdan ya bejayî wê rewş xirabtir bibe li Sûriyê. Her wiha li gel Qesedê pêş çend rojan li balafirxaneya Qamişlo rûnişt daxwaz pêşkêşî Qesedê kir yan jî şert û merc pêşkêşî Qesedê kir ku 32 kîlometran ji sînor dûr bikeve. Her wiha em bêjin leşkerên rejîmê li wan navçeyên sînorî werin bicîkirin û xal yan jî rêveberiyek hevbeş navbera wan de li navçeyên kurdî were dirûstkirin. Redkirina Qesedê ji daxwazên Rûsya ji bo rêgirîkirin li encamdana operasyona bejayî. Tu çawa şirove dike redkirina Qesedê? Ne bê redkirina Qesedê. Qesedê ne xwediyê biryarek siyasî ye. Qesed ne xwediyê biryarek siyasî serbixwe ye. Ne xwediyê biryarek leşkerî jî serbixwe ye. Ev pirsa tê gotin ji min dikên Hamesê îro dikare ji Cemîl Bayik bikî, dikare bi Murad Qeredî re bikî. Ev kesê ku îro bi rastî jî kî em Kurdê Rojava nemam qebûl dikin, nemam tehemûl dikin. Îro Kurdê Rojava bi zelalî ji te dibêjim Kurmancîke fesî ye. Îro Kurdê Rojavayê Kurdistanê ji siyaseta pkk, baskê wê leşkerî û siyasî ê çewto mewto ê ku nakin bi xizmeta doza miletê Kurd e, îro dixwazin rejîmê Sûrî vegerin. Ez ê vegerim ser pirsa te hê hê bi ciwantir û xweşiktir. Wextê tu bêjî meselen Rûsya dijî operasyoneke bejayî çêbê Rojavayê Kurd. Rûsya ne ji bo qesdê ne ji bo miletê Kurd dike. Rûsya îro rejîmê Sûrî diparêze. Yanî heger qese bi rastî jî kê û PYD ya ku baskê wê siyasî ku li hatiye damezrand Sûriye de eslen PYD navê Kurdî tê de heye berî hemî tiştî berî ber sifa te bidim PYD navkî Kurdî tê de heye ji bo xwedî Arnaotiya Somaliya Cîbûtiya çi yanî îro dinyayê de ey partî gava ku tê gotin bê partiya Kurdî partiya Erebî partiya Fransî ya Îtalî Amerîkî. Ew navê kurdî pê ve nîne. Îzan ez dixwazim ji xwişka xwe re bêjim, mêvanê te ji kêdara re bêjim, qesa tiştekî nake, nikarê, wek mişter got tê beriyara tê siyasî, beriyara tê leşkerî ne ser bi xwe bê, tu bimînî heta Qendîl were beriyarekê emrekî ji te re bêne, ev halê me kurdê kurdê Sûriyeyê, kurdê Rojavayê. Bi wilo ji ke tiştekî nikare bike, tiştek ebeden. Qesa di şetrenca xwe tê Qendîl wê wê dê wê vê dê nera tê leqandin. Biryarên PKK û fermanên PKK cîbicî dike li Rojavayê Kurdistanê. Baş ez dixwazim. Taban tiştê ku PKK dibêje tiştê Qendîl dibêje ga bi cê dike. Belê. Rojane êdî berpirsyarên Qesedê lêdwanan didin, lêdwanan derdixin. Ji xwe lêdwanên berpirsyarên Qesedê em bêjin dufaqî û berovajî hev in. Tu dufaqî û berovajiya van lêdwanan tu çawa tu şirove dike? Yanî gotina lêdwan ji min bêje çi ye manaya ne qurban? Tesarîhê wan, gotinê wan. Tamam. Mezê nizanê ew pkk mixabin yanî bask îro Murad Qere Îran baskeke, Cemîl Bayik baskeke, Ew teya ew pas nav wana de heye ê ê û elewî ne taban ew ew mêvanê te besba kurdê bakur re bêtir baş înformasyon li cem wîna heye. Yani ev lêdwanî vay gotegotin dinê ne weke hevdûn e. Her baskekî tişekî dike. Yani îro ez karim weke nimûnekê ji te re bênim kevne biçîkî bes el ser gotina te yani tê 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 Yani ji xwe mebesta min niha em bêjin Qesedê, PYD yan jî baskên PKK li Rojavayê Kurdistanê ketine çi rewşekê de heta ku lêdwanên berûva jî hev didin. Ji xwe mebesta min jê ev e. Ê rast e rast e. Min wek te got îtîbar PKK ne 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 baskekî tenê ye ev çend baskin tê de hene. Belê. Ew baskê ê ê elewî ê ku ê ku îro elewî ne hûna bêtir museyter û bêtir beriya riya wan heye yanî ew Îranê bi girêdayî ne û û bi rejîmê Sûrî ve. Ev na yanî ne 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 kes her însanekî vê vê meselê baş dizane. Ber ku ne ne baskek in, ne ne yek beryar in, ne yek helwest in, bi wilo jî ki herekî gotinekî dibêje. Yanî weke yekî bikeve haleke hîstirya de nema zanin çi bike. Yanî ev siyaseta wey xwar û mehar, ev nehiştina nehiştina ku partiyê vê jî ki bûare bide şirîkê beryara siyasî yan beryara eskerî, leşkerî. Ev xistina warekî di îro meselen dibêjin. Dibê gerek ke îro Kurd hemû li ehlê me bisekin. Ba çi Kurdê li ehlê te bisekin bira. Çawa Kurdê li ehlê te sekinin wextê te nîv milyon Kurd te berê we den dest daye başûrê Kurdistanê. Berdeyê û çûna Ewropa mezê mêvayê tiştekî baş ku ta bes. Îro ew tiştê ku Abdullah Ocalan peyman bi Tirka re kiriye û Tirka jî kê hukmê îdamê li ser wî hilandine, kirine muebbet, ew ne ji kê ev ji kê her peymanek da bêhna wa de ye. Camêr ku dibêje, dibê ez ê ji we re paşor û û rojava ez ê tune kim û ez ê rojava vala kim, kitêba wî na min xwendiye. Heft roj bi serok Abdullah Ocalan re ew jurnalîstê ê Nebî Mulhemekî Sûriye dibêje, di eslen karê min Wextê ez hatime Rojavayê Kurdistanê gerek ez va kesê penaber bûne hatine Rojava ez wa vegerime cihê wa yê eslî yê resen yanî wa vegerime Bakurê Kurdistanê. Îro ro bi ro ew pîlanê Abdullah Ocalan cêbicî lê lê mixabin yanî ê min tiştê ku ez belkî me aciz jî Em Kurdê Rojava ev kesê ku dane pey pkk û û pyd ya û bes çikî ev çikî aqilê xwe bişiwrin. Meqûl e ev projeyê ku dikevê dijatiya kurdayetiyê dike îro Partî Demokratî Kurdistanê Iraq xwedî xwedî projeyekî netewî ye hemî kom bûne. Pkk ji alîkî ve û pyd ji alîkî ve û Yekîtiya Niştîmanê ku ew jî girêdayî nav Îranê ve yanî ev projeyê netewî destê Partî Demokratî de hemû dixwazin beravêtî bikin. Ê me banga min dizanê ji Kurdê Rojava aqilê xwe bêne serê xwe, bifikirin, vegerin ew riya şaşî ku tê tê ser çûne win dijiyatiya miletê xwe dikin û xaka me vala bû, Rojava vala bû. Ez ê pirsyarek din ji te bikim li ser rêkeftina 2019 ya ku di navbera Tirkiye û Amerîka de hate îmzekirin. Mazlûm Kobanê dibêje divê xalên rêkeftina 2019an were bicîkirin. Pirsyar kîjan alî pabendî vê rêkeftinê nebûye? Gelo Amerîka, Tirkiye yan jî Qesedê? Li alîkî din Mazlûm Ebdê ji xwe em li ser berovajî û dufaqiya lêdwanên Mazlûm Kobanê em ê bisekinin. Aliyekî din jî dibêje wan xalên rêkeftinê ku li ser îmze kirine bicî kirine. Lê li cihekî din dibêje ew bi rêkeftinê razî nebûne lê bi tenê agirbest qebûl kirine. Tu çawa li lêdwan tesrîha Mezlûm Kobanê tu şirove dike bi taybetî li ser rêkeftina 2019an? Wellahî min gelek rêz û îhtiram bo Mezlûm Ebdî heye ya ez feqîrê Xwedê popûkiya çi distî de heye. Wellahî ew navekî navekî mezin lê kirine general Xwedê bê general zanê erdhej. Generalê çê feqîrê Xwedê çi distî wî de heye popûkiyê Xwedê. Ew jî ki berengazeke bi destê va va vê mafyaya nade ya û çi dibêjin? Pkk mafya ye. Pkk îro xetere ser Kurdistanê hemîkî ye. Yanî ê me ez dimênim ecêmayî zanî xwedê dibêje wela rêkeftina navêna Amerîka û navêna Tirka de çê bû û ev ser wê rêkeftinê û xala filankes û çi xal. Xalê çi û halê çi ye xwedê ji te razî be. Em em çi em çi warê de ne ya niha nizanim em kurd niha em çi beşer ne. Wellahî ezîm yeqîn bike dizanê ya û dizanê ew somalî ji me biaqil. Wellahî xelkê Cîbûtî ev ê ku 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 Baş. heyvê cakê tarik na Baş çê betalê wan doktor. ev ê ji me biaqil. Belê Ya heta ez xelkê me ez dixwazim nerîna mêvanê xwe stûdyo jî derfetê bide min ji bide me derfet nî de nî ji ber ku dema me têra me nake bi kurtahî ji kerema xwe re doktor. Kerem bike. Bes min derfetê bide min nîv deqîqê bide Kerem bike. Kerem bike. Derfetê ku ji me re hatine, ji Kurdê Başûr re û ji Kurdê Rojava re di her deh salê dawî de sed salê din jî venager. Yanî îro tîfaqiya Lozan em behs dikin û tîfaqiya Sêver û tîfaqiya navê çi ye evê ku çêbûne di navbîna Tirka û Ewropiya de em wellahî sed salî Kurd û hiştin bê bê maf. Yeqîn bike. Ev deh salê ku derbas bûn, derfetê ku ji me re hatin derfetine zêrîn bûn. Bes aqilê me û bêaqiliya me û siyaseta me yî nezan ya ku serkirdayetiyê me ketinê de û û efkarê wana de ku çûn yekî qunsul dîtin miat û mesela kurdî çareser bû. Ya mesela kurdî ne qunsulekî hel dibe bira min. Mesela kurdî herin deriya bidin. Deriyê xwediyê beryarê dinyayê de ê ku beryara din û dinyayê xira dikin û dewleta çê dikin. Doktor Ebdilbaqî Kolo siyasetmedar îro hûn mêvanê me bûn. Zor spas li ser amadebûna we, zor spas li ser amadebûna te.